Silav û rêz bo mêvanên hêja. Silav ji Zaxoka delal. Silav ji warê Erdewan û Eyaz Zaxoyî û gelê me yê Rojava û her çar parçên Kurdistanê. Sêyemîn Festîvala Orkêş ya Muzîk û Stranên Gelan di roja xwe ya dudan de li Hola Serdemê a Hesekê dewam dike. Bernameyê festîvalê di roja dudan bi gurzek stranên folklorî ji aliyê Koma Roj a Zaxoyê ku ji Başûrê Kurdistanê mêvanê festîvalê bû, dest pê kir. Hunermend Bîzav Zaxoyî li ser navê Koma Roj a Zaxoyê ji Ronahî TV re axivî û ev got. Em evrûke mêvanîn li welatê xwe li Kurdistana xwe Rojava. Em hatîne xizmeta gelê xwe yê vêrê bikin. Xwedî hestekî gelekî xweş e. Ez neşim bêjime te ka çend keyfa me hatiye. Em hatîme miletê xwe dîtî. Tiştekî gelek xweş e bo me rastî. Her wiha koma Sayat Nofa a Ermenan jî wan jî gurzek stran gotin. Koma Vejîn û Hilala Zêrîn yên ji bajarê Helebê ji ber dorpêça taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tenê biriya deng û dîmen beşdarî festîvalê bû. Festîval li gorî hatiye plankirin wê sê rojan bi tevlîbûna 23 komên ji herêmê û derve dewam bike.